Zîrekî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd îro me bi we re bin digel xelekeke taybet di derbarî kuştina jina Kurd Jîna Emînî. Jîna Emînî belê wek em dizanin ku kêşa miletê Kurd kes lê nabe xwedî piştgirî ji kêşa miletê Kurd re tune ye. Em dibînin gelek destdirêjayî li ser jinên Kurd dibin. Jinên Kurd bi hemû awayên êşkence bi serê wê tên bikaranîn, zindankirin, kuştin, şerjêkirin, ta hat firotin di mezada di mezada di me dît ku hatê firotin. Belê û di dema dawî de em dibînin ku destdirêjayî li ser jina Kurd jîna bû bi awayekî hovane hat kuştin û şehîd çû. Di vê derbarê de em mêvanên me giranbuha hene ku em karibin hinekî li ser wan wan astengiyê ku tên pêşiya jinên Kurd li Kurdistana Îranê û li ser rola ku îro jin û miletê Kurd çawa îro tev rabûyê wek xwepêşandanekê dengekî cîhanî ku karibin kêşa jinên Kurd bigihînin aliyên navdewletî. Di vê derbarê de mêvanên me mamoste Abdallah siyasetmedar ji Kurdistana Rojhilat, mamoste parêzer Cemîl Îbrahîm, mamoste rojnamevan Mesûd Mihemed. Belê mamoste hevala me parêzer Necah Hovik ew jî mêvana me ye. Lê hinekî belkî pirsgirêka pirsgirêkên teknîkî li cem hene wê ew ê jî derbas be. Hûn tev bi xêr hatin. Ahlan ve sahlan. Gelekî spas. Em xêr hatina we dikin. Belê em herin li cem mêvanê xwe mamoste Abdallah. Gimkaribin dikare hinekî ji me li ser rola azadiya jinê li Kurdistana Îranê tu hinekî ji me li ser rola jinê tu biaxive. Weke em dizanin ku em bînin ku jinên cîhanê bêhtir piştgirî ji war heye. Lê jinên Kurd dema em bînin ev destdirêjayî li ser wan dibe bêdengî bêdengî tê çarenûsa we tên temisandin. Wek em dizanin ku dema ku sê jinê hersê xwe yê Mîrebal ku girabûn di sala 1960 de di ser destê Serokê Komara Domînîkan hatin kuştin hersê xwe bû bû kêşekî cîhanî. Em dibînin roja tundûtûjiya li ser jinê tê kirin her sal tên tînin bîra xwe. Lê dema ku jinê Kurd em dînin bi çi awayî tên kuştin lê em dibînin ti deng ji kesên ji aliyên navdewletî nayê. Dikare hinekî li ser rola jinê tu ji me re biaxive û tiştên zanyarên li cem te li Kurdistana Îranê. Belê fermo. Deng li cem te girtî mamoste dikare bi dengê xwe veke? Pirsgirêka deng li cem te heye belkî ji ئێستا دەنگ هەیە؟ Belê belê fermo. ڕێز و سڵاو و خۆشەویستی بۆ جەنابت و میوانان و بیسەران و بینەرانی کاناڵەکەتان. سەری نەوازش دادەنوێنم بۆ ژینا، بۆ و کچە کوردە کە بە خێنی خۆی شۆڕشێکی لە ئێران و بەتایبەت لە کوردستانە بەرپا کرد و سەری ڕێز و نەوازش دادەنوێنم بۆ و گەنج و کیژانەی کە بۆ تۆڵەستاندن و ڕژانی خوێنی ژینا گیانی خۆیان بەخت کرد و خوێنیان تێکەڵاوی خێنی ژینا کرد. ئەگەر ئێمە هێندێک بۆ بەرێ بگەڕێینەوە لە مێژووی گەلی کوردا، تەنانەت گەلانی جەهانیش و بەتایبەت گەلی کورد، ژن لە کوردستان پێش قەدەم بووە. ژن هەڵگری ئاڵایەکی شۆڕش بووە. ژن شان بە شانی پیاو لە دەر و ژوور لە خەبات و تێکۆشاندا نەوەستاوە. هاوکار بووە، هاوشان بووە. جا کەوابوو ژن بە تایبەت ژنی کورد دەتوانم بڵێم لە هەموو سەردەمەکاندا و کە تا دەگاتە ئێستاش و کە دەبینین ژینا بە خێنی خۆی شۆڕشێکی بەرپا کردووە، بە درێژایی تەمەنی کورد ژن لە مەیداندا بووە، ژن خەباتی کردووە، ژن نەترساوە، ژن بوێر بووە. لە دیوەخانەکاندا کە دەبینین کە مێر حزووری نەبووە ژن میوانداری کردووە. ئەوە ئەوپەڕی بوێری ژنی کورد و ئازایەتی و ئەو دێموکڕاسیەی کە ئەوڕۆ باسی لێوە دەکرێت، ئەو دێموکڕات بوونەی کە ئەوڕۆ باسی لێوە دەکرێت، دەگەڵ ئەوەی ئێمە لە هیچ سەردەمەکاندا لە دەسەڵات و حکوومەتدا نەبووین، بەڵام لە زۆر دەوڵەت و حکوومەتانی دەوروبەرمان کە ئێستا چەند ساڵە، دەها ساڵە خاوەنی حکوومەت و دەسەڵاتن، پێشکەوتووتر و ئازادتر و بوێرتر و نووسەرتر و شاعرتر بوون. یانی ئەوە بە کورتی پێناسەی ژن. ئەگەر ئێستا چاو لێ بکەین هاوڕێیەک نووسەرێکی ئەمریکی زۆر جوانی نووسی بوو لە ڕابەتە لەگەڵ خوێنی ژینادا گیاندانی ژینادا شۆڕشی ژینادا کە کوتبووی ئێستا پیاوەکان دەبێت شەرم بیانگرێت لە ئێرانە کە چەند دەیەیە ژێردەستی و کۆیلەتی حکوومەتێکی داگیرکەریان قبوڵ کردوە، بەڵام ژینا بە خێنی خۆی، بە ئازایەتی خۆی، بە بوێری خۆی شۆڕشێکی بەرپا کرد، مەشغەڵی ڕزگاری هەڵکرد. جا کەوابوو پێناسەی ژن بۆ کورد ئەوەیە، یانی زۆر زوڵممان لێکراوە، بێدەنگ بوون نیسبەت بە ئێمە، لێمان ترساون، تەنانەت نەک داگیرکەران، دەوروبەرمان، بە حوکمی ئەوەی پێم وایە هیچ کەس بە قەرای کورد ئازا نەبووە، خۆڕاگر نەبووە، بوێر نەبووە، دێموکڕات نەبووە، شۆڕشگێڕ نەبووە. ئەوە بە کورتی پێناسەی ژن. من لەوە زیاتر کاتتان ناگرم، ئەگەر پرسیار و شت تر هەبێ دەنا دەگەڕێمەوە بۆ لای میوانەکانتان. بەلێ گەلەکی سپاس گەلەکی سپاس ji bo te. Em ê dîsa bi dûr vegerin ba te. Belê em xêrhatina hevala xwe Necah Hovik dikin. Parêzer Necah Hovik tu bi xêr hatî destpêkê belkî pirsgirêkên teknîkî li cem te hebûn gelekî bi xêr. Belê êvara we jî bi xêr bê. Gelekî bi Rêz û xêr. silav ji hemû re û ji temaşevanên hêja re. Gelekî bi xêr Necah. Belê Necah dikarî hinekî ji me re biaxive li ser rola tu çi dibêje li ser rola jinê di Îranê de û li ser van polîsên exlaq Goge em di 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 sedsaliya 21ê de ne ku jinek Kurd hat Kuştin bi rengê hovane ji bo gibistek ji porê wê derketiye û em tev zanin ku gê armanca wa û mebesta wa ne çarek ne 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 çarka ku li serê wê bû. Ew mebesta wa jineke Kurd bû û ji ber girêdana wê Kurdî bû. Dikare hinekî ji me re biaxive? Belê rêz û silav ji we re û ji te re mamoste Îsra û ji temaşevanên hêja re û mîvanên te. Rastî îro em destpêkê de sersaxiyê didin malbata Jîna Emînê, em sersaxiyê didin malbatên Kurd, miletê Kurd bi tevayî û miletê Kurdistana Rojhilat bi taybet. Ser vê kiryara rastî ku hestê mirovan dihejînê û têşînê ku keçek Kurd yan keçek Heger Kurd bê heger ne Kurd bê. Go werê kuştin bi vî rengê hovana ji ber go hinek ji pora wê hatiye xuyanîkirin. Rastî go heger em bêjin di vî wek te kerem kirî em di qirnê 21ê de ne jin berî sedê sala çûye serê heyvê jin bûwa serokkomarê welatên herî mezin di dinyayê de. Jin bûwa wezîr, jin bûwa wezîra hemû wezaratê giring wergirtina û rêveberiya miletan kiriye. Mixabin hîn jî di welatekî weke Îranê de jin mixabin nikarê ne azad e ku çil xwe bike. Ev ev kiryara ku hatî kirin rastî kûranîka wê heye di civaka Îranî de û civaka Rojhilata Navîn de. Di Îranê de gelek gelek kiryarên yasayên dijwar li ser jinê têne kirin. Yek ji wana ke divê jin perdê bidê ser serê xwe, dismalê ser serê xwe bike. Sê sê rengên hîcabê hene di Îranê de yek ji wana ke ya got rûyê xwe spora xwe digirê ya di duwa jêr dibêjin şadir cileka reşe serî heta binî jin divê li xwe bike û ya dî jî wek manto jê dibêjin rubûş tirbûş navkî wilo ye rastî navkî yanî wek wek wan e. Mixabin ev tişta hanê dikare bêje tişta herî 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 dijwar dijî mafên mirova got di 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 benda 25ê de ji mafên mirova wesîqa herî alemî di mafên mirova de mirov azad e çi li xwe bike. Azad e çi bixwe, azad e li ku bijî. Lê mixabin tu dibînê di welatekî wek wek Îranê de û gelek welatên dî jî ê ê ê dijî mafê mirovan û û bi taybet dijî mafê jina, jin ne azad e çi li xwe bike, jin ne azad e serê xwe pora xwe. Gelo gelo heger ji bo meselê dînî bin, heger ji ber olî bin, çima dûv xelkê nakevin, çima li mêja xwe nakin? Çima rojiya xwe nagirin? Çima helbet çima dûrî dûv jinê dikevin? Dûv keçê dikevin go pora xwe berdaye. Ev ev kiryarên go tên kirin li ser jina Îranî bi tevayî ye. Lê jina Kurd bi taybet ji ber go Kurd e, ji ber întîmaa wê weke gotî ji miletekî Kurdî Kurdistanî ye, ji ber go bi du aliye bi sê aliye bi çar aliye ev jina ha tê bindestkirin. Tê tundûtijî ser wê nake zortir dibe ji ber ku jinek Kurd e. Jîna Emînî keçikek di 20 salî de. Xewnê wê di jiyanê de hene, xewnê wê nake ku bibe malbateke xwe çêke bijî. Ev mafê jiyanê, mafê sereke ji mafê mirovan mixabin hatin kuştin. Bi destê çi? Bi destê asayîşa mixabin ya ku dibêjin ya ya exlaq. Yanî ev jî em vegerandin hîn kengî di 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 qurûnê wista de ê ku wextê got bi şirtet el nehî an el munker wa wa el emr bil marûf Dema ku di şaria de derbas dibûn, digot jina ku dismal nedanî ew nake helbet bê bêrêz e, mixabin yanî bêrêz e, bêedeb e, bê dûrî exlaqiyatê îslamê ne. Û ya dî duwa jî jina ku pora xwe neberdabana yanî berdaba dismal daba serê xwe û cêrî ba, di wî demê cêriya û sebî çêdibû, hingî bi dar lê dixistin ne divê di porê rake. Tê wateyê ku dismal ne girêdaye bi dînê îslamê ve. Hege dînê îslamê bê ji mafê her kesî ye dismalê deynê yan jî dismalê rake. Ev tiştekî taybet e, kesatiya însan e. Ji ber wilo jî ev kiryara ha rastî yanî hestê mirov tê şênê û divê yanî şermezar bibê yanî ne ne bes rok û duwa yanî divê ev ev yasa herî werê guhertin û ev kiryarê han neman çêbibin. Belê gok îro em dizanin em dînin kampanî îro dest pê dikin û berdewam in bi kampanya azadî ku anaka gelekî jin tê denê û îro berdewam in bi karê xwe û li ser disekinin û em hêvî dikin jî berdewam bin û em hêvî dikin jî ku em karibin dengê xwe deng bigihên aliyên navdewletî ji bo ku Em karibin van kiryara li ser jinên Kurd bi taybet ku tê kirin em bisekinînin. Bi rastî jinên Kurd li hemû aliyên Kurdî tê êşandin. Em dibînin ku rojiyê mirinê digirin di zindana de dimirin û kes ser wan nasekine, kes serkêşa jinên Kurd nasekine. Me dî hat firotin jinên min Êzîdî kes serkêşa wan nesekinî. Me dî hat sercêkirin li Kurdistana me yê Rojava kes ser nesekinî. Û em dibînin îro Jîna Emînê îro ev hovane bi serê wê dihat kirin. Em hêvî dikin ku ew bibe zota şoreşa jinan ku gikaribin em hinekî vê hovaniyê li ser jina bên sivik bibe û bêhlanî. Gelekî spas Necah em ê dîsa vegerin ba te em ê anaka herin cem mêvanê xwe Mamoste Cemîl. Mamoste Cemîl tu bi xêr hatî. Xêr dabin serçava hûn jî tev de bi xêr hatin. Belê gelekî bi xêr. Em karin di vê derbarê de hinekî bi te re bin tu ji me re biaxive. Gelo çawa ev şermezarkirin bela bû li alê hemû aliyê Kurdistanê û li dikare bêje li aliyên cîhanê? Dikare hinekî ji me re biaxive. Spas. Belê. Pêşî ez dixwazim bêjim belkî berî min jî hineka got ku ev kuştina Jîna Emînî ne tenê ji ber yanî Pirça xwe ya wek xelkê me yê Sora dibêjin qija xwe berdabû. Li wê derê belkî ne yanî rê pê nadin ki jin ya keç pirça xwe berdin lê ne hewqas Ji ber ku piçek pirç hatî xuyakirin wê yekê bikujin. Ez dibêjim ji ber ku keçek kurd bû û belkî cil û bergê wê jî ê kurdî bûn ji ber wilo tundûtîjî pê re hatî kirin û talî jiyana xwe ji dest da. Mana em dibînin bi yanî her roj em dibînin bi dehan xortê me zilamê me ê Rojhilatê Kurdistanê tên bidarvekirin bi bihaneyeke ya bi yek din. Tu hevalê filan partiyê ya te nizam çi kir lê tên darvekirin yanî tu bijmêre salekê gelek çêdibin. Ji ber ku Kurd in ne ji ber ku ji rê derketine ya tiştek neyasayî kirine. Ez bi xwe berî çend sala li Tehranê bûm min bi çavê xwe dît gelek kiç û jin û Pîrekê ê Faris û Kurd jî li bazara Tehranê nîvê pirça wan li ji derve bû kesî war dey nedikir. Û he cil û bergê wan jî ew şodare çi we nav lê kir ya ew reşpoşê gil xwe dikin ew jî ne hewqas wek ewan ji jina re resimandiyê û daniyê. Dîsa ez ê bêjim Jîna bû qurbanî ji bo kurdîtiya xwe, ji bo belkî ji bo cilûbergê xwe yan ji bo resenetiya xwe yê kurdî bû qurbaniya qurbana wê. Li ne tenê li Rojhilatê Kurdistanê rengvedan û karvedana vê bûyerê gelekî berz û û bilind hat xuyanêkirin. Taybetî li Rojhilatê Kurdistanê li hemû bajar û bajarok û ya belkî li gundan jî xelk derketin û xwepêşandan kirin û û gelek qurbanî jî çêbûn li gelek bajara yanî belkî heya niha tê jimartin ku nêzîk 17 kes şehîd ketine di van xwepêşandana de. Herwiha li bajarê Îranê jî ji 31 parêzge parêzgayê Îranê li sîh parêzgehî xwepêşandan çêbûne û gelek kiryarê ê xurt ê qurs dijî rejîma Îranê wêneyê Xamineyî, wêneyê Silêmanî. tên şewitandin û diruşm û ew ê sloganê dijî diktator bimire, diktator bimirî Xamineyî ê wilo tên avêtin. Ev kuştina Jîna Emînî bû pirîskek ku agirek li Îranê bi tevayî li Kurdistanê jî vê xist. Em hêvîdar in ku ev agir baş teşene bike û bera bibe û bibe sebebê guhertinek li wê derê çêbibe. Lê mixabin berî niha jî çend cara xelk derketine pêşandana, xelk derketine slogan avêtine û diktator mirandine û qurbanî jî danîne yanî bi deha şehîd ketine hatine kuştin ser destê yanî heresê pasdar û emin emna Îranî hatine kuştin û şehîd bûne lê piştgirî ji ji derve nedîtine ji welatê derve yê Îranê ew piştgiriya gerek û pêwîst nedîtine bi taybetî piştgirî ji Ewropa ji Amerîka nedîtine. Îro jî wextê ku anha ev ev dewletê me navê wan gotin Ewropa ya Amerîka hinek piştgiriyê û hinek li ser disekinin li ser vê vê tevgera han belkî ji bo hinek armancê xwe pêk bînin. Eger armancê wan pêk hatin dibe ya me re tirsi ku dîsa destê xwe ji pişta va pêşandera van xelkê ku derketine dijî rejîmê pişta yan destê xwe ji pişta wan bikişînin bibe sebebê ku têk here ev ev tevger ev hereka hanê. Belê saet xweş belê saet xweş em dibînin ku tim dengê kurdayetiyê ditemisînin nahêlin dengê wê derkeve û bi taybet li Kurdistana Îranê yanî belkî em karîbûn danûstandin di nav her çar aliyên Kurdistanê li Rojhilat û bibûre li Rojava û li Bakur û li Başûr hebû lê ê Rojhilat tim me dît ku ti nûçeyên wan li cem me tune bûn û ti wek divê zanyariyên wa li ba me tune bûn. Gelek tişt tê hatin kirin, gelek deng belkî dengê kurdayetiyê tê de hebû lê nedihiştin rejîma Îranê ku gelekî eşk e nahêlin ku dengê wan derkeve. Saet xweş mamoste Cemîl em ê dîsa vegerin ba te dûre em ê herin cem rojnamevan mamoste Mesûd tu bi xêr hatî dîsa tu bi xêr hatî. Êvar baş ji bon te û ji bon mêvanê te û ji bon hemî êgo dengê men dikin. Êvar baş. Belê wek wek em dizanin ku dengê Kurdan li kîjan alî be ew dengê Kurdistanî ye. Îro em dibînin şoreşeke û dest pê dike wek me got ji pizotekê şoreşek ji çirûskê şoreşek pê dikeve. Em hêvî dikin ku ev şoreş berdewam bibe ku em karibin Hinekî nerînên navdewletî bînin li ser kêşa miletê Kurd. Belê bi mamoste rojnamevan Mesûd Tikarê ji me ser hilwesta tevgera Kurdî li Îranê û hevgihandina partiyên Kurdî li Îranê hinekî ji me re biaxive. Îran ev ne cara yekem e ku hûcûmî Kurda dike. Îran di destpêka xwe de Xumeynî bes ku nuh hat ser hukum, Kurd îlan kirin ke bê dîn, kafir ewan îlan kir û herbekî cîhadî îlan kir ser Kurda û men'a şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlo kir ku hazir bê di lîvsandina distûr de. Ne tiştekî nuh e, mumaresatê ku nîzamî Îranî Kurd îtîbar kirine dijmin û Kurd ne îtîbar kirine şirîk di hundirê wetan de. Ewan naxwazin Kurd hazir bin, ew dixwazin Kurd bindest bin, qebûl nakin Kurd ne hukmî zatî bibin, ne huzûrî wan hebe di hundirî dewlet de, di hundirî hikûmet de û ev ji alîkî dî siyasî, ji alîkî di de Kurd di hemû Kurdistan de, Kurdistanî Îran, Kurdistanî Iraq, Kurdistanî Sûrî, hemû etrafî dînî heger sunnî bê heger şîî bê hujûmî Kurda kirin. Doh DAIŞ hujûmî Kurda kir, ev roj Heresî Sewrî hujûmî Kurda dike. Me xwend di kîtab de wek wan dibêjin, Wecealnakum şuuben we qebaila litearefû, me we kir miletin muxtelif ku hûn hevdu nas bikin. Û gotin di kîtabê xwe de, La ferqe beyne erebî we ecemî bil îslam. Ê me ferq dît. Me dît cinê me hatine kuştin, me dît cinê me sebî bûne, me dît cinê me îxtîsab bûne, me dît cinê me heqî wan tune ye, porê xwe berdin, ha, jina kurd jinekî muqatil, jina kurd jinekî hukum dike, jina kurd hurriyeta wê heye di nav kurda de, jina kurd hur e. Bi wî şarî û bê şarî jina kurd hur e. Ew porê wanî go ev roj jinê me di hundirî Kurdistan de jê dikin, ewan pêş nîzamî Îran dikin, ew por wê dîsa derkevê bes nîzamê Îran wê bikevê. Mişkile ne bes di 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 mişkila kurdî de ye. Mişkile di hukmî nîzamî Îran bi şekil am. Di hundirî wî nîzamî de ew roj kurd Tiştekî zor muhim kirin. Hiştin ku miletî Îran hemû ji xew ra be. Min doh bi Ehwazî re axivîm, bi Faris re ez axivîm, bi Bilûş re ez axivîm. Hemû beyan derxistine pêr miletî Kurd heta Faris bi her du etrafê xwe, melekî û xeynî melekî û mucahidî xelq hemû bi Kurda sekinîn. Ew roj îro nema qedî di hundirê Îran de feqet qediya Kurdî ye. Mesele bûye mesele isqatî vî hukmî Îran. Mişkile ne di wir de ye. Mişkile di mujtemehê dewlî de ku behs nake. Ewropa çi dike Ewropa? Ewropa li ber deriyê Îran pars dike. Bendî xazê Îran e. Ji bon xatirî xaz Ewropa Dengê wê derneketiye. Kanî dengê Ewropa? Kanî heqê jinan? Kanî heqê miletê însan di hundirê Ewropa de? Ewropa ku hiqûqê însan şêkir ew roj ber deriyê Îran sekiniyê Parsî xaz dike. Bendî xazê Îranî ye. Ne xemî wan e. Sed jinê Kurd bê kuştin muhim xaz bijhê Ewropa sard nebê. Emêrka nefsî mersele. Îro Kurd sewra xwe bi nefsî xwe dikin. Ne bi hacetî Amerîka ne û ne bi hacetî ne. Xortê me bi sêngê xwe şer dikin di hundirî Kurdistan de, di Mehabad de, di Seqez de, di hemî menatiqê Kurdî de. Xortê me û jinê me bi destî xwe şerê xwe dikin îro. Û xortê me sûnd xwarine evî nîzamî, evî rejîmî bixînin. Belê, saet xweş gelekî spas. Em herin cem mamoste Ebdullah. Belê mamoste Ebdullah ji Kurdistana Rojhilat. Gelo em gelo jîna karîbû refên Kurdî li Kurdistana Rojhilat bike yek? Gelo karîbû wê rêza Kurdî bike yek? دووبارە ڕێز و سڵاو بۆ ئێوە و میوانەکان و بینەران. ئەوەی ڕاستی بێ ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئاڵاهەڵگری خەباتی ڕزگاریخوازی نەتەوەیە نەک لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە هەر چوار بەشی کوردستان. ڕاست. ئەگەر لە بیرتان بێت و بیر خۆمانێنی بێنینەوە چیان نەکرد بۆ کوبانی؟ کە بەڕێز ئۆجەلان گیرا چی نەکرد ڕۆژهەڵات؟ کە مام جەلال بوو بە سەرۆک کۆماری ئێراق چی کرد ڕۆژهەڵات؟ کە ڕیفڕاندۆم ڕاپرسی کرا لە باشووری کوردستان چ نەما نەیکات؟ ئاڵا لەسەر شانی ڕۆژهەڵات هەمیشە شەکاوە بووە جا کەوابوو ئەوەی ڕۆژهەڵات کردوویەتی نە تەنیا بۆ ڕۆژهەڵاتی کردووە ئەوەی ڕۆژهەڵات کردوویەتی و دەیکات بۆ کوردستان و کوردستانیانی کردووە. جا کەوابوو ئەمە نابێ ئەوە لەبیر بکەین. سەیرکەن لە هەر سەردەمەکاندا ئەڵبەتە ئەوە نەبێت بەمنەت ئەوەم نووسیوە دیارە بە نووسراوە باسم لەوە کردووە کە منەت نابێ بکرد لە لەسەر هیچ یەک لە بەشەکانی کوردستان ئەوە ئەرکی سەرشانی هەرتاکی کوردە ئەوە بە چاودادانەوە نییە ئەوەی کە من عەرزتان دەکەم ئەوە ڕاستیەکە و حاشای لێ ناکردرێت، ئەوەی بە ئەرک دەزانێ ڕۆژهەڵاتی کوردستان. جا کەوابوو ڕۆژهەڵاتی کوردستان سنوورەکانی بڕیوە، ڕۆژهەڵاتی کوردستان کوردستانی تێکەڵ کردووەتەوە. لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان کوردستان چوار نییە، کوردستان یەکە. ئەوەی کە کوردستان دەکا بە چوار پارت و حیزب و ڕێکخراوە سیاسیەکانن خەڵکەکە دابەش دەکەن. داگیرکەرانی کوردستان کوردستانیان کرد بە چوار بەش، بەڵام ئەحزاب و ڕێکخراوی سیاسی کوردی کوردستانیان کردووەتە نەتەوەی کوردیان کردووە بە هەزار بەش. جا کەوابوو لە هەموو سەردەمەکاندا کە نەبێتە و نەچێتە خانەی پێ هەڵکوتن، ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەمیشە تێکەڵکەرەوەی هەمووی بەشی کوردستان و نەتەوەی کورد بووە. لەسەر قسەی هاوڕان ئەگەر هێندێک بۆ دواوە بگەڕێینەوە. ئێمە نەک وەک ژن دەچەوسێندرێینەوە، ئیستسمار دەکردرێین، ئەنفال دەکردرێین، ئێمە وەک نەتەوەی کورد، ژنیش دووجار بە حوکمی ئەوەی کە کوردە دەچەوسێتەوە. جا کەوابوو ئێمە دەبێت خەباتێکی ڕزگاریخوازی بکەین، تا ئێمە ڕزگار نەبین ژن و پیاومان، نە پیاومان ڕزگارە و نە ژنمان ڕزگارە. کێشەی کورد دێرەدایە خۆمانین. ئێمە هەمیشە یەک شت فێربووین و یەک شت دەزانین. ئێمە تاوانەکان، ڕاستیەکان لە ڕاستیەکان ڕادەکەین. ئێمە بوێر نین، ئێمە ئازا نین. ئێمە ناوێرین بڵێین هەڵەمان کرد. ئێمە ناوێرین بڵێین لەگەڵ خۆمان درۆمان کرد. یەک شت دەزانین ئەویش ئەوەیە بڵێن کە ئەمریکا خەتای بوو، ئوڕووپا خەتای بوو. کەس دۆستمان نییە. کەس دۆستی کەس نییە. دۆستایەتی بەرژەوەندییە، تەنانەت دۆستایەتی بنەماڵەییش. کە من دوو جار تەلەفوون لە جەنابت نەکەم تۆ تەلەفوونم لێ ناکەی. کە من دوو جار سەردانت نەکەم تۆش سەردانم ناکەی. جا کە وابوو پەیوەندی ئیلاقات دروست نابێت. هەموو شتێک بەرژەوەندییە لە دۆستایەتیشدا. جا کە وابوو کورد دەبێت تەماع وەبەر جلهێزان بنێت. ئێستا باس لە نەوتی باشووری کوردستانمان مخابن و هەزار مخابن بەس یەک شت دەزانێت گەندەڵی پارە گەندەڵی پارە مووچە من ئاوات دەخوازم هەرێمی کوردستان ئەو نەوتە بە بەلاش بدا بە ئەمریکا بەڵام بمپارێزێت سەربەخۆ بم پێم بڵێن کامە یەک لە وڵاتانە کە وەک وڵات هەنە و سەربەخۆنە تورکیە سەربەخۆیە ئێران سەربەخۆیە سعودی سەربەخۆیە هەمووی ئەوڵاتانە سەربەخۆ نین، هەمووی بەرژەوەندی ئەمریکا ئەوە دەخوازێت، هەر وەخت کە بەرژەوەندەکەیان ئیجابی نەکرد دەڕوخێنێت، سەدام، شای ئێران، جا کەوابوو ئێمە دەبێ بزانین چۆن یاری بکەین، کوردستان زۆر زۆر دەوڵەمەندە، کوردستان لە هەموو ڕوویەکەوە دەوڵەمەندە، لە ئاو دەڵێی، لە گاز دەڵێی، لە نەوت دەڵێی، لە زێڕ دەڵێی، لە بەرد دەڵێی، هەموو شتێکی هەیە، بەڵام ئێمە دەگەر ڕێزم نەچێتە خانەی بێڕازیەوە ئەقڵمان نەخۆشە ئەقڵمان نەخۆشە تۆ سەیرکە لەسەر کۆنگرەی نەتەوەیی ئێمە چەند ساڵە کاری بۆ دەکرێت ناتوانین لەگەڵ یەک دانیشین پارتی کرێکارانی کوردستان دەڵێ من گەورەترین حیزبم دەبێ من سەرۆکی کۆنگرەی نەتەوەیی بم پارتی دێموکڕات دەفەرمێ نەخێر ئەمن ئاڵا هەڵگری شۆڕش بووم دەبێ ئەمن بم حیزبی دێموکڕاتی کوردستانی ئێران دەڵێ ئەمن کۆنترین حیزبی کوردستانیم و ساحەبی کۆماری کوردستانم من دەبێ سەرۆکی کۆنگرەی نەتەوەیی بم یانی هەموومان پووتین یانی هەموومان خۆمان پێ زلە کەسمان کەسمانی قبوڵ نییە جا کەوابوو کێشەکە خۆمانین ئەگەر بگەڕێمەوە بۆ سەر ئێران ئەوەی کە حکوومەتی تارانی ڕاگرتووە ئوپۆزیسیۆنی ئێرانی بووە، لە ترسی کورد بۆوەی ئێران پەرش و بڵاو نەبێ حکوومەت ناڕووخێنن، ئەگەنا حکوومەت ڕووخاوە دە ساڵیشە 20 ساڵیشە حکوومەتێک بە نێوی حکوومەت نییە، ئەوە ئوپۆزیسیۆنی ئێرانی ڕایگرتووە لە ترسی دابەشبوون و لە ترسی بەدەسەڵات گەیشتنی کورد. جا کەوابوو کێشەی کورد خۆمانین. تۆ سەیرکە ڕیفڕاندۆم لە باشووری کوردستان 93 لە سەدی خەڵکی کورد دەنگی پێداوە، بەڵام تۆ سەیرکە تۆ دێی ڕاپرسی باشووری کوردستان دەدەی بە بارزانی دەڵێی ئی بارزانیە تۆ خۆت دەنگت داوە 93 لە سەدی خەڵکی کوردستان. من بۆ دەبێ حاشا لەوەی بکەم لە کوردستان بکەم چیە من بارزانیم ناخۆش دەوێت من بۆ دەبێ حاشا لە ڕۆژهەڵات بکەم چیە من حیزبی دێموکڕاتی کوردستانم ناخۆش دەوێت ئەگەر چاو لێکەن هەر لە سەرەتای شۆڕشی ئێراندا هەرچی چەپ و ئیسلامی بوو لە دژی حیزبی دێموکڕات ئەڵبەتە نەچێتە خانەی پیاڵکوتنەوە بەڵام چون ئاڵا هەڵگر و هەست و بیرێکی نەتەوەیی بوو لە دژی وەستانەوە چەپ پێی دەکوت ناسیۆنالیستێکی تەنگ نەزەر، دواکەوتوو، حیزبێکی ئیسلامی، لەولاشەوە ئیسلامیەکەش پێی دەکوت چی؟ دەیکوت دژی دین و خودا و ئیسلام. جا کەوابوو خۆمانین لە خۆمان دەدەین. کێشەی کورد بەس و بەس و بەس من دەیگێڕمەوە بۆ خۆمان. تا ئێمە خۆمان چاک نەکەین، تا ئێمە خۆمان خاس نەکەین، تا خۆمان یەکترمان قبوڵ نەبێت، هەر ئەوەین کە هەین. گۆڕینی دەسەڵاتەکان لە هەر چوار پارچەی وڵات هیچ شتێک لە کێشەی کورد ناگۆڕێت. ئێوە چاو لە تورکیەکەن، لە ئەتاتورکەوە تا دەگەینەوە ئێستا، ئەجەویت دەڵێی، تاسو چلێر دەڵێی، یەڵماز دەڵێی، ئەردۆغان دەڵ، کێ هەیان؟ یانی بۆ من و بۆ من و تۆ دەسەڵات گۆڕین هیچ شتێک لە کێشەی کورد ناگۆڕێت. من ئێستا زۆر کەس لەگەڵ هاوڕێیان کە بەحس و مەجادالات دەکەین. باسی کۆماری ئیسلامی و جەمهوری ئیسلامی دەکەن کە دڕندەیە و دژی کوردە و وای کردووە، من سەد قات لە حکوومەتی پاشایەتی بە باشتر دەزانم. من ئەو کات کە دەچوومە مەکتەب قوتابی بووم، مامۆستاکەم یەک جار ئای موعیزادە ئێستاش لە حاڵی حەیاتدایە، کە هاتە ژوور لە مەکتەبەکەمان وە ژوور کەوت بە کوردی ئەوەندەی کوت کوتی گیانم بە فیدای ئەو دەمە بێ کە دنیا دێنێت. لەسەر ئەوەندەی دوو حەوتوو خستیانە ژێر چاوەدێری و دەستبەسەریان کرد. یانی تۆ نەتدەتوانی کوردی بڵێی. لە ڕۆژاوای کوردستانم تۆ کە کوتبات من کوردم هەویەشت نادەنێ و کاریشیان پێنەدەدای. جا کەوابوو گۆڕینی دەسەڵاتەکان و بە دەسەڵات گەیشتنی کەسێکی تر ئێمە زۆر عاتفەین، ئێمە عاتفانە سیاسەت دەکەین. یانی بە غەیرەز ئەوەی کە کەس دۆستم ئەوروپا بۆ دۆستی من بێ ئەخر ئەوروپا بۆ دەبێ لەسەر من وەجواب بێ کە من خۆم تەماعی وەبەر نەنێم کە من خۆم خۆم خاز نەکەم جاکەوابوو جەمهوری ئیسلامیش ئەوە دیتمان ئێراق گۆڕا ئیدی ئەوە ئێراق سەدام دیکتاتۆر ڕۆیشت و حکوومەتێکی بە قەولی خۆیان هەر چیە ناوێکی لێی دەنێن فیدراڵە فیدرال ئێستا نەبوو بە کۆنفیدراڵ کە هەر قەت نابێت دەی چاو لێکە هەر کە فرسەتیان دەبێ و مەجالیان دەبێ و کەمێک وە خۆیان دێنەوە دەسەڵات دەکەن ئەو شوێنێکی کە پەلاماری دەدەن کوردستانە. داعش کێ دروستی کرد؟ ئێستاش پێگە و پایەگاکانی لە تورکیەیە لە کوێ تەداوی دەبن؟ کێ دروستی کردن؟ بۆ بۆ گیانی کورد کێ پەر ئەو چەک و چۆڵەی ئێراق کە بەجێ یەشت و دای بە داعش کێ بوو؟ حکوومەتی بەغدا بوو. جا کەوابوو ئەگەر ئێمە خۆمان لەگەڵ خۆمان هێندێک بوێر بین، ڕاستگۆ بین، نەترسین، دەبێ ئێمە ڕەخنە لە خۆمان بگرین. ئێمە زۆر زۆر هەل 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 ڕەقساوە بۆمان بەڕاستی. ئەوە نیە هیچ دوور نەڕۆین باشووری کوردستان. ئەوە نیە حکوومەتی پاشایەتی ڕووخا ئێمە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان کەوتینە گیانی یەکتر و چەند ساڵ یەکترمان کوشت کاکە. ئەی دەی کەوابوو ئەوە نیە لە ڕۆژاوای کوردستان تۆ خۆت ڕێگات لێ دەگرێ نەچیەوە ڕۆژهەڵات؟ تۆ ئەوە نیە خەندەک لێکتر دەدەین؟ یانی تۆ لەو سەردەمەدا کە کوردستان تێکەڵ بۆ وەخر ئەقلێتی دەوێ یانی تۆ ئەوە نەزانی ئێمە هەر دەڵێن دژی ئەمریکا کاکە ئەمریکا ئاڵای بۆ هەڵداوی کاکە ئەمریکا تا ئێستا تەدریبت پێ دەکات کاکە فرودگای بۆ داناوی بە قەلبی تورکیەدا حکوومەتێکی دیکتاتۆڕی ئەندامی ناتۆ پێشمەرگەی بردە کوبانی نەیوێرا فزەی بێت نەیتوانی بڵە لەل سنوورەکانی بەزاند سنوورەکانی بۆ تێکەڵ کردەوە کوتی ئەو دوو بەشە خوێنن یەک خوێنن یەک خاکە نەتەوەکە یەک نەتەوەیە ئەوەی بە تورکیە کوت ئەوەی بە داگیرکەران کوت بەڵام تۆ خۆت ئەوە نازانی تۆ بەوە نەگەیشتووی تۆ نازانی کە تێکەڵی کردوویەوە نازانی کە دروستت دەکات دەی بۆ خەتایەتی کاکە سپەینێ ئەگەر ڕۆیشت من ئەخر بۆ بڵم خەتایەتی ئەخر بۆ ڕابکەم لە ڕاستیەکان وایە ئیدی ئەو هەموو دنیا دەیبینێ ئیدی ئەوە سی ساڵە کوردستانی باشوور دروست دەکەن سی ساڵ کاکە سی ساڵ ئەو ئاڵمانە بە چەند ساڵان بۆ ئەو وڵاتە کە ئێستا ئێمە دەیبینین سی ساڵی نەگرت دەی تۆ سی ساڵە دروستت دەکا باشوورت بۆ دروست دەکات تەدریبت پێ دەکات ئەوە نیە هەموو ڕۆژێ وەفد دەچێت دوو لیوا دوو لیوا دوو لیوات بۆ تێکەڵ نابێتەوە کاکە نەکەر حیزب و ڕێکخراو کوڕە تاک نیروی هەیە تاک تاک هێزی هەیە ئەخر بۆ من ڕابکەم بۆ خەتا بکەمە بخەمە سەر دنیا و دەور و بەر و پێم وایە زۆرم وەخت گرتن داوای لێبوردن دەکەم گەڕێمەوە بۆ لای هاوڕێیان تکایە. بەلێ بەلێ گەلێکی سپاس بەلێ وەک تە گوت وڵاتێن din tev berjewendiyên xwe dimeşînin û miletê Kurd kêşa miletê Kurd bê xwedî kêşa miletê Kurd ji ber kes piştgir ji tineyî ku welatê me ava bibe ji ber wek te got hemû xêratê ê ê ku ew dixwazin di welatê me de ne Naxwazin ku Kurdistana me çêbibe û dixwazin ku em perçe bibin û ji berê destdirêjayî li ser me hebû ta ku em perçe em perçe man. Saet xweş bi va zanyariyên te em herin cem xwişka xwe Necah. Belê Necah em bên li ser rola tevgera jinên Kurd li Îranê. Tevgera jinê tevgera jinan li Îranê bi tevahî û tu karî hinekî ji me re biaxive çawa jina jin li Îranê giyan asta ku ji mafê ji hemû mafê xwe bêpar bimînin. Belê belê dengê min tê wa? Dengê te tê me belê. Deng tê. Belê em em dikarin behsa gom ser ser rewşa jina Îranî em bisekinin. Em rawestin em dikarin bêjin jina Kurd ya herî bêpar bû ji ji mafên û asayên ku maf bidê wêna ji ber ku parçek sereka ji ji miletê Kurd e. Lê em dikarin bêjin ev kiryarên ku hatin ser jina Îranî bi tevayî ji zû de ne. Ser mesela hîcabê destpêka sala 1848 jinek Îranî navê wê nake Tahira Quretleyn sereke bû yanî rêveberek bû ji tevgera Babî ya ku hîcab hîcaba xwe rakir û pêş milet tevayî. Du qonaxê gelekî sereka derbas bûn li ser ser Îranê, yek ji wana ke şoreşa destûrî ya ku gelek mafên jinan tê de hatin bicîkirin wek mafê dengdayînê hingî tevgera nesewî rastî tevgera gelekî şermezar bû, şermok bû û û lawaz bû. Ser çar xala ser çar xwesteka tekez dikirin ku yek ji wana xwendina jinê, A di duwa dengdayîn yan jî bibe cihê biryara siyasî û ya sisiya guhertina yasayên malbatê yanî qewanîn el usra yanî ya girêdayî bi zewacê ve bi berdanê ve ji ber ku Mixabin yanî her kes zanê li gorî şerîeta îslamê divê ji mafê mêr e ji zêdeyî jinekê bênê karê bi tena xwe berdanê çêbike karê gelek tişta bike. Ev mafê ha dixwestin werin guhertin, hatin guhertin û hicab hat meneandin, hate hezirandin di ehdê şah de û jina gelek medaris, gelek dîbistan hatin Ew jî bi xebata jinên femînîst. Jinên femînîst tekez dikirin ser xwendina jinê. Ser xwendina jinê rastî du teyar hebûn ku em dikarin bêjinê teyarkî muhafiz dînî dixwest bes jin bixwênê deqena bibe dêke xwendevan, malbateke paqij rake, zaroknî xwendevan rake, zanibê çawa guh bidê mala xwe û teyarkî dî dixwest ku jin xwendevan bê da jin jî şiyar bê. Şiyar bê da guhertinê civakê hemûyî de çêbike. Ji ber wilo dîbistan gelek çêbûn yan anha ku em meyzênin jî rastî jî hejmarê jina digihê serê 60% di di zankoa de camiata de. Yani ev tiştekî gelekî gelekî bilind e ku em bêjin di di furu'nê de yê yê riyadiyat û yê teknolojiye digihê serê 70% bêhtir. Lê tevlî wilo tişta ku jina bi dest xwe xist Ji bo şoreşa destûrî de mixabin di şoreşa îslamî de piştî çend meha wek yek çawa cilikê ji bin wanakê bikişênê jin hata xwe karê dadperweriyê bû qedexe li ser. Wezareta bû qedexe li ser. Car dî yasa anîn ku mêr karê zêdeyî jinekê bênê. Temenê jinê yê zewacê Anîn neh sal e. Neh sal hîn zarok. Piştî wê re anîn 13 sal e. Got em lê mêzên bê çiqasî evnakê dijî dijî pêşketina cîhanê tevayî. Jin dûrî cihê rêveberiyê hate kirin. Di vir de tiştnî dî kiryarên gelekî pîs û gemar hatin kirin di wî ehdê berê de dihatin kirin zewacul mut'a yanî karin zewacekê bikin wextê wê nake nîv saet bê û karin yanî heta berdewamiyê jî bike. Di vir de çawa yanî dikare bêje hat hat civak hate perçiqandin wextê ku tu jinê biperçiqênî wextê tu jinê dûrî mijarê jiyanê bikê mijarê pêşketinê bikê tu wilo tu civakê hemûyê diperçiqênî. Di ber wilo de jî anha wextê ku em dibînin em dibînin bê çiqasî şaria Îranî û şaria Kurdî wilo bi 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 dilekî şewat derdikevin vê raperînê ji ber ku gelek dext li ser we hatiye kirin, gelek ji mafê we hatiye xwarin. Bi taybet mafê miletê Kurd, bi taybet mafê jina Kurd ji ber ku ji wextê heq didine xwe, maf didine xwe, jinekê bigirin û lê bixin heta jiyana xwe ji dest bide. Çimkî berê wê nake ew dirişiya di hemberî miletê Kurd berê li cem wa heye. Xortê me bi dar ve bikin, keçê me bikujin, keçê me bi ixtîsab bikin, weke gotî sebî kin di sûka dewanakê bifiroşin. Ev kiryarê dijmin in. Ji ber wilo jî Tişta ku tevgera nesewî kir, rastî tevgereke gelekî balkêş e, lê mixabin ev tevgera ha çiqasî tiştek tiştê ku bi dest xwe xistin, ev rejîma sitimkar, ev rejîma diktator hemî avêt weke gotî bin erdê xist, nema êdî milet karê nefesa xwe bistêne. Em dikarin bêjin karekî wiha karekî wiha ku ku rejîm wilo dike wê tevgera nesewî dest bi dest miletê Kurd yanî mêr û jin herdû destê xwe bidin hevdû milê xwe bidin hevdû ji ber ku zilim ser wanake tê kirin. Ji tevgera nesewî rastî dixwaze wek heviyê di nav milet de were kirin. Wextê wek hevî çêbû wê jin jî mafê xwe bistênê, wê mêr jî mafê xwe bistênê û milet jî wê mafê xwe bistênê hevalê Îsra. Ji ber wilo jî wextê ku em dibêjin yanî anha mêvanên te jî yanî anîn ziman ser mesela kurtkirina porê û avêtina yanî tiştekî gelekî bala min kişand. Îro min vîdyok dît li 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 Berlîn pêş ragihandina Elmanî jî hatibû. Jin cilê girtî li xwe dike û derdikeve û nîqab jî daniye ser rûyê xwe û piştê wê re tavêje erdê. Dibêje ez divim azad bim. Divim azad bim. Azadî yek ji mafê mafê însan e. Çawa ne ji mafê jinê bê? Çima yanî divê jin û mêr wek hevdû bin di vî mafî de. Dismalê deynê, dismalê nedeynê. Her wiha wek miletan em jî wek miletê Kurd jin divê îro çawa Roza ew ew jina Emerîkî ew ewa terzî ya xiyat ya got ya reş ya got ser kursiyê xwe nerabû û ji ber mêrekî spî tê di otobîsê de, di basê de cihê reşa başqe bû. Mixabin em bêjin reş, em bêjin yê reng tarî, yê reng tarî cihê wa başqe bûn û kesên spî başqe bûn. Divî bû li wa kursiyana rûnin bes wê jinê qebûl nekir. Hingî bû raperîneke reşa. Ez dibêjim îro kuştina jîna Kuştina jîna îro raperîneka fîmînîst e, raperîneka milet e, raperîneka miletê kurd e, raperîneka miletê îranî ye. Û em hêvîdar in ku berdewam bê ev raperîna ha. Belê em jî hêvîdar in ku berdewam bê ev raperîn û em bi hêvî ne ku gê dengê jinê, jina kurd bibe dengekî cîhanî ku ev êşkence li ser bên hilanîn û li ser sivik bikin. Ev doza me tevayî û em bi hêvî ne. Belê em ê herin cem Mamoste Cemîl. Mamoste Cemîl dikare hinekî ji me re biaxive li ser çîroka sekinandina jîna û lêxistina wê û êşkenceyê ku hatin serê wê. Dikare hinekî ji me re biaxive li gor zanyariyên cem te. Belê spas. Wek me roj medya rengareng dibihîze ev polîsê wek nav lê dikin exlaq ê Îranî ew girtibûn bi bahaneya ku pirça xwe qija xwe hinekî li ji derve hiştibû û ew îşkence kirine. Di van raporê Mebesta wa mebesta wa ew pirç bû pirça wê derketî bû û çarik û çarik cariya serê bû mebesta wan a. Bahaneya bahaneya eşkere eşkere dikirin ji ber pirçê bû ji ber qija wê bû pirça wê bû. Lê a rast ne ne ji ber wê bû yanî ji ber ku Keçeke Kurd bû, cil û bergê wê Kurdî bûn û belkî hinek çalak bû jî. Ez baş nizanim çiqasî çalak bû. Lê bêguman ji ber ku keçek Kurd bû ew îşkence kirin û di nav destê wan de wek digotin serê wê êşandin li serî ketî derbek li serî ketî serê paşê ca jiyana xwe ji dest dayî bi vê bi vê ji ber vê îşkencê. Dîsa mere bêje yanî rejîma Îranî, rejîma wek ew dibêjin axunde a mela, melayê Îranê ji wek mamoste Mesûd roja ewil de dijitiya Kurda ji wextê Xumênî de û heya îro jî dije dijîtiya dijî Kurd in, dijî mafê Kurd in, dijî tevgera Kurdî ne û destê wan jî wek dewletek kevnare destê wan jî yanî gihayî gelek ciha gi Kurda biêşînin, rêza Kurda ji hev bixin û Ez naxwazim wek mamosta Abdullahî bêjim ew yanî gorepana gelek firawan danî ber me ji neyekrêziya Kurda. Belê rejîmê gi Kurd di bin destê wan de ne yan jî ew rejîmê gi Kurdistan dagîr kirine çi Îran bi, Tirkiye bi, Iraq bi, Sûriye bi evana her û her Her wextî xwestineke tevgerek kurdî hebe ji hev bixin, neyekrêziyê têxin nav wan, wan dijî hev bikar bînin û mixabin heya radeyekê jî di vî warî de hinek gav bi ser ketine yanî karîbûn. Yanî Kurda ji hev bixin, rêza wan xera bikin, neyekrêziyê têxin nav wan û ji vê ji ber vê neyekrêziyê derdek giran miletê me, gelê me yê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê derdek giran kişandine. Heya niha jî negihayî mafê xwe, negihayî daxwazê xwe. Tev de jî hemû jî vedigere neyekrêziyê, vedigere destê dijmin di nav me de gelek cara bi rola xwe rolek xerab dilîze. Belê. Belê. Belê saet xweş mamoste. Herin cem mamoste Mesûd. Belê dikarî ji ber ser helwesta destûra Îran di kêşa jinê de. Dikarî hinekî ji me re biştexile ji ber mamoste Mesûd ew xebîrê şiûn xebîr duwelî muxtes bi şiûn şerq el ewsat belê bêhtir zanyarî wê li ba te belkî wê baş hebin. Dikarî hinekî ji me re biaxive li ser wek me got helwesta destûra Îranê di kêşa jinê de. Dengê xwe dengê te girtî mamoste. Hukmê Wilayet Feqîh Çend jin ketin berlemanê Îranî? Çend jin hatin wezîr li Îran? Çend jin hiqûqê wan qebûl bûn di hundirî Îran de? Evaye nîzamekî zikûrî ye, qebûl nake heqê jina, nîzamekî mujrim e, ji hemû aliya de nazanê ku jin xwa min e, dayika min e, keça min e, jina min e. Çi tiştê xweş di dinyê de heye jin e. Evê nîzam qîmetî jina nizanê û ne fam kiriye û ne dixwaze fam bike û ne dixwaze heq bide. Evî nîzamî îranî di bernamijê xwe de eyî heq nedaye jina. Ne di destûrê xwe de, ne di bernamijê xwe de, ne di hukmê xwe de. Bi nisbet ji wî re jin feqet ji bon îstîmal e. Heger heqê jin hebe bi ey heq ev nîzamê hanê, nîzamê wîlayetil feqîh mit'a helal dike. Ev no'ek ji no'ê ubûdiyet e ji jinê re, heqê wêna kêm dike, laşê jin heqê jin e. Jin feqet heqê wê heye laşê xwe îstixdam bike, wî heqî bidê nefsa xwe, kes natwanê wî heqî jê bibe. Ji roja ku jin xuluqiye heyat dide însan, ruh dide însan. Min, ja min jin e, xwa min jin e, keça min jin e. Heqê min tune ye îro ez heqê wêna bişkînim di hundirê mal de feqet ji bin ku ez zilam im. Ku ja min neba min natwanîbû bihatama vê dinyê. Ev yek. Di du, ev nîzamî mujrim hujûmî Kurd kirî ji roja ewil de. Şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlo, berî wî na Qadî Muhemed, Doktor Şerefkendî, Kaka Fuad Siltanî, qiyadatî Kurd hemû kuştiye. Bi destê xwe kuştiye. Heger natwanibe bi destê xwe bikuje. Doktor Ebdurehman Qasimlo ser tawla mufawedata demaça xwe derxistin û serî wî kuştin. Ev nîzamekî hujûm dike bi şekilkî mubaşir ser Kurd. Ku natwanibe ew. Umelaê xwe dişîne wek ku Doktor Şeref Kendîr kirin. Hizballah ji Lubnan derket û çû Doktor Şeref Kendîr li hundirê Elmanya di hundirê cihê xwe dîn ku hazir bûbû wîna kuştin. Nîzamekî eyê heq nadê însan. Eyê heq nadê jin, ne bes jina Kurd, jina Îranî bi şekilkî am heqê wêna tune ye. Ji bo wilo em dibînin îro di serê muzaherata hemî de tullabê camîata, jinê camîat hemû derketine ser cehda, jinê Kurd hemû daketine ser cehda, hemû hîcabê xwe davêjin dijî vî nîzamî. Nîzamî Îran ji roja roj de dixwaze ku jina Kurd ebd bê di hundirê Îran de. Mişkile ne bes di nîzam de ye. Îro min dibêjim ehzabê me nî Kurdî mesûl in di hundirê Îran de. Lazim ehzabê Kurdî di mumarasatê xwe de muxtelif bin ser nîzamê Îranî. Tiştekî biqedimînin ji vê jinê re. Çend jinê me hene di hundirê qiyadatê ehzabî Kurdî de? Gelo dihêlin gelo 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 desthilatiya Îranê dihêlin dengê van partiyên Kurdî derkeve? Em dibînin ku xortê me dadilqînin li şer'a wan wan tirskê dixin dilê wan de. Bes partiya me nî Kurdî nehatin şikestin. Hîna heya ev roj nîdalê xwe dikin. Heya ev roj pêşmerge xwe dişînin hundirî Kurdistan û heya ev roj hazir in. Mişkile di qiyadatê me nî ehzabî Kurdî de ev roj min de min ban dikin. Min ban dikin hemû yek bi yek. Yek bi yek ehzabê me nî Kurdî. Her şeş hizbê me nî Kurdî. Ev roj wextê yekîtbûnê ye. Ev roj gerek ehzabê me nî Kurdî hemû tenazul bibin Ji Salihê Sewra Kurdî re di hundirî Îran re, ji Salihê Sewra miletî Îran re, min ban dikim Kaka Mustafa Hicrî, min ban dikim Kaka Abdullah Muhtedî, min ban dikim Kaka Seyid Îbrahîm, hemû destê xwe bidin destê hev. Ev wextê yekîtbûnê ye. Kaka Umar Xanzada, hemû destê xwe bidin hev. Di ev wext de miletî Kurd hemû li we dinerê. Miletî Kurd di hundirî je'dê di ban dikê Doktor Qasimlo, ban dikê Kaka Fuad Sultanî. Vegerin tarîxî xwe, vegerin nîdalî xwe, vegerin wextî ku wera hişt sîlah dijî nîzamî Îran. Belê, nexasim em dibînin ku xortê me li kolana îro tên tên kuştin û şehîd in û em dibînin bê bi çi hawî destdirêjayî davêjin jinên Kurd û jinên Eyran Kurd jinên Eyranê jî bê çawa destdirêjayî davêjin wan ew şirtê ê ku ji xwe dibêjin exlaqî û wan dixin seyarad û wanan dibin destdirêjayî li ser wan tê kirin. Muqabilî wê na milet netirsiya. Milet netirsiya. Şi qeyse ev nîzam 40 sal irhab dike ser miletî menî Kurd, ser miletî Îranî milet neşikest. Milet rabû. Her gav milet radibe. Bes milet qiyadet jêr divê. Lazim qiyadetê me ser nigê xwe bisekinin di vî deqî de. Lazim qiyadetî me hazir bin. Lazim qiyadetî me ser hudûd bin heger natwanibin di hundirî Kurdistan de bin. Lazim her qiyadî karibê di vî deqî de vegerî Kurdistanî Îran, vegerî Kurdistanî Îran. Em hemû lazim em meşrûî şehîd bin di hundirî Kurdistanî Îran de di ev deqa de. Kesik ji me xwîna wî ne bêtir buhayî ji xwîna ev keşa xort a ku hat kuştin di vî deqê de. Du saet, du saet feqet wêna birin du sual jê nekirin. Şawa însan piştî du saet Kuştî, mirî derkeve ji hundirî zindanê. Bi ey heq? Kî heq dayî vî dabitê ku derbas bû, bi kil qewet, bi kil siqet ew ê kuşt. Le'nû zanê hesab nîye. Zanê hesab nîye. Heger zanîba hesab heye, natwanîbû jinkê bikuje di du saeta de. Ji bon wilo gerek em vegerin nav miletê xwe. Miletê me hazir e. Miletê me şiyar e. Miletî me şer dike. Miletî me nîdal dike. Miletî me ser erdî xwe ye. Miletî me ji a xwe daneket. Miletî me ban hemû şehîda dike di bin qediya xwe de, di ser qediya xwe de tenazul nekiriye. Ev yek. Di du, Kurdistana Iraq. Kaka Abdullah. Min muwafiq im bi te re. Lazim Kurdistana Iraq bêtir bikira. Bes min sualekî ji bon cenabî te dikim. Kî hîmayetî hereka Kurdî Îranî kiriye ew roj? Kurdistanê Iraq e. Kî pêşgiriya hereka wetanî Kurdî Îranî dike ew roj? Kurdistanê Iraq e. Em natwanin mesûlî zêde bavêjin ser mesûliya ser Kurdistanê Iraq. Doh me dît çawa kirin li Kerkûk û ev roj me dît her roj tehdîd dikin bi DAIŞ. Û bi xeyrî DAIŞ nahêlin ku hikûmet teşkîl bibe. Nahêlin hemû hicûmî hereka Kurdistanî di hundirê Kurdistana Iraq dike. Hikûmetê herêm heya karibe de'm dide. Min hazir bûm li herêm û min ehzabî kurdî baş nas dikim kaka Abdullah. Min 15 sal, 15 sal min kar dikim ser yekîtiya hereka kurdî îranî. Ne rok, ne du du, ne sisê. Min hazir bûm di nav her sî komele de û min hazir bûm di nav her du demokrat de. Ji roja ewil de min ji wan re got, Yekîtî, yekîtî, yekîtî. Heger hûn yek bin, dinya hemû natwanê we bişkîne. Bes ku hereka kurdî di hundirî Îran yek bû, bes ku Doktor Qasimlo û Kaka Fuad Siltanî û cemaet destê wan di destê hevdû de bûn, Komele û Demokrat bi hev re şerî nîzam kirin, di wî wextî de kesî natwanîbû wan bişkîne. Bes ku xîlaf ket nav Komele û Demokrat û bû şerekî daxilî di rejîmî Îran ewan şikenan û ewan derxist dervî Îran. Ev roj dîsakê min ban dikim bi navî hemû Kurdî Îran, bi navî Kurd û Kurdistan gerek hereka Kurdî di hundirî Îran de ev roj bibî yek û rajî sîlah bi yek dest û hereka siyasî bibê yek dest û bi hev re kar bikin bi hev re nîdal bikin. Belê saet xweş em dixwazin ku şoreşek bi navê Jîna Emînê rabe ku ge ge em karibin van van kiryarê ku tê kirin mafê Kurd bi tevahî ku ge li ser Kurda bên hilanîn û em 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 daxwaza me ew e ku piştgirî ji vê vê raperîna ku ge çêdibe û ji van kampanyên ku ge çêdibe û deng bigihên dengê me bigihên hemû aliyên navdewletî. Belê em herin cem mamoste Ebdullah Ebdelî. Mamoste dikare gelo gelo pêşroja rejîma Melalî di Îranê de gelo çi pêşroj li pêşiya wê dikarin kî ser ji ber biaxive? Û bibûre em em gelekî em gelekî spasiya temaşevana dikin û em spasiya van namê wan dikin ku dişînin û van komentarê ku dinivîsînin. Bibûre belkî em hinekî li ser wana sekinin bêhtir em dixwazin ku em derfetê bidin mêvana. Em gelekî kêfxweş in ku bi me re ne û em gelekî spasiya wa jî dikin. Belê mamoste fermo. Ger hêndek bigeremەوە بۆ دواوە ئەوەی مامۆستا باسی ژینای کرد کە بۆ کوژرا دیارە ئەوەی ڕاستی بێ هەروەک مامۆستا فەرمووی لە تارانا بەڕاستی هەر بە ناو لەچکە هەیە کە بەسەریا دادەدەن ئەگەنا پرچ و تقریبا دەتوانین بڵێن هەر زۆر ڕەهایە بەڵام ئەو خاڵە زۆر دەقیقە زۆر ڕاستە بە حکمی ئەوەی کە ژینا کورد بووە کوژراوە تا ئێستا کە ئێمە ئەو باسە دەکەین من لە خزمەت ئێوەدام لە حزوری ئێوەدام 37 کوشتە هەیە 275 بریندار هەیە 203 نەفەر بەدیل گیراون لە ڕۆژنامەوان و نووسەر و هونەرمەند جاکەوابوو لە تاران گازی فرمێسک ڕێژ بەسەر خەڵکدا دەڕژێت، ئاو دەڕژێت، بەڵام لە کوردستانە بە گولەی چەک تەقە لە خەڵکی کورد دەکردرێت. چون بێکەسین، کەس نییە لە سەرمان وەجواب بێت. ژینا، خەباتی ژینا گەر چاو لێ بکەین هەروەک لە سەرەتادا عەرزم کردن ڕاپەڕینێکی ڕزگاری خوازیە نەک تەنانەت بۆ کوردستان بۆ هەمووی ئێران ئەوەی کە ئەو یەکگرتوویەی کە ئێستا لە هەمووی ئێراندا هەیە لەگەڵ ڕاپەڕینەکانی پێشتر زۆر زۆر جیاوازە دەگەڵ ئەوەشدا کە ئێستاش هەر ئەو خەتەرە ئەو تهدیدە لەسەر ئەو ڕاپەڕینە ئەو سەرهەڵدانە هەر هەیە شتێکتان عەرز بکەم دووسێ ڕۆژ لەوەی پێش ئەگەر لە بیرتان بێت لە ڕاسانی حیزبی دێموکڕاتی کوردستاندا چەند پێشمەرگەیەک چوونەوە ناو شاری خانێ و بۆ ماوەی چەند سەحات شاریان کۆنتڕۆڵ کرد و پێشوازییەکی زۆریان لێکرا و دڵخۆشییەکی زۆر بوو بۆ خەڵک. دوایی بە سڵامەتی کە گەڕانەوە ئەو یەک دوو ڕۆژە دیتمان بە پیلانێکی داڕێژراوی حکوومەتی مەلایان ئەوە دووبارە کراوە نیشاندرا کە بەڵێ ئەوە پێشمەرگە هاتووەتەوە و بۆوەی کە هەم لەلایەک هەستی پاوانخوازی ئێرانی تەواویەتی عەرزی کە ئەوانە بۆوان هێڵی سوورە هەروەک چۆن بۆ تورکیە وڵاتەکانی تریش هێڵی سوورە. یەک پارچەیی و یەک ئاڵا و یەک زبان لەلایەک کە ویستی خەڵکەکە کە هەموو جارێ لەوەی ئیسیفادەی کردووە سەرکەوتوو بووە کە ئەی ئێران تەجزیە دەبێ، ئەی کورد بە حکوومەت دەکردرێ، ئەمریکا حزووری هەیە، پشتی کورد دەگرێ، ئیسرائیل لە هەولێرە، لەو شتانە هەمیشە شۆڕشەکان، ڕاپەڕینەکان تەقریبان پاشەکشەیان پێکراوە. و ئەگەر لە بیرمان بێ ڕەنگە کاک بەڕێز کاک مەسعود ئەوە باش بزانێت کە زۆربەی ئۆپۆزیسیۆنەکانی ئێرانی دەیانکوت تەنانەت ئەگەر بزانین ڕۆژێک حکوومەت ئێران تەجزیە دەبێ حازرین ئێمە بچینەوە و چەک هەڵگرین و لە پشتی کۆماری ئیسلامیدا پارێزگاری لە ئێران بکەین. جاکەوا بوو هەمیشە حکوومەتی تاران ئەوەی قۆستۆتەوە ئێمە نابێ ئیجازە بدەین ئێران تەجزیە بێت کورد بە دەسەڵات بگات بەڵام ئەو جارەی پێچەوانەی جارەکانی ترە ئەوەیە کە رخشەخشێکی زۆر دێت. دەنگ جەم تە نەگەلەکی درسە نزانم ئێستا باش بوو ئێستا بەڵێ جاوم عەرز دەکردن بەڵام ئەو جارەی کە تەماشا دەکەین ڕاپەڕینەکان ئی هەموو فرە نەتەوەیەکانی ئێرانە ئەگەر چاو لێ دەکەین ئەو پشتیوانیەی تەنانەت نەک بڵین بلوچ و عەڕەب و ئەهوازیەکان تەنانەت خۆی فارسیش کە لە ژینایان کرد سابقەی نەبووە. هەمیشە لە ڕاپەڕینەکانی ئێراندا کە تەورێز پشکی شێری پێبڕاوە کە هەستاوە شانسی ڕووخانی حکوومەت زیاتر بوو و بەدەسەڵات گەیشتنی شۆڕش لە سەرکەوتندا زۆرتر بووە. ئێستا دەقیق ئەو نیشانانە لەو ڕاپەڕینەدا دەرکەوتوون، دەردەکەون و فکر ناکەم ئەو جارە ئەو ڕاپەڕینە ئەو سەرهەڵدانە بە سەمەرە نەگات یانی سەر نەکەوێت وای دەبینم و لە لایەکی تریشەوە بێگومان کە ئێوەش بەڕێزان ئاگاداری ئەوە هەن ئەمری ئاڵمان لە تەمەنی مێژووی خۆیدا هەمیشە ئێرانی بە دۆستی نیزیکی خۆی زانیوە یعنی تا ئەو ڕۆژەش بە یەکێک لە هاوپەیمانەکانی خۆی زانیوە هەر لە شەڕی جیهانی دووەمەوە گەر لەبیرتان بێت هەمیشە لە ڕووداوەکان لە کێشەکانی ئێرانە نەک هەر خۆی پاراستووە تەنانەت بۆشی پەردەپۆش و داپۆشیوە و شاراوە ڕایگرتووە و دەنگی لێوە نەهاتووە بەڵام کە دەبینین ئەوڕۆ نیسبەت بە وڵاتەکانی تر ئەمری ئاڵمان هەر زۆر زۆر بە باشی ڕێپۆرتاژەکان، خەبەرەکان، هەواڵەکان دەگوێزێتەوە، تەنانەت باسیان لێوە دەکات. دوایی ئەو بەدەنگ هاتنەوەی و بە جەهانی بوونەی شۆڕشی ژینا بێوێنە بووە ئەگەر بەراورد بکەین دەگەڵ ڕاپەڕینەکانی چەند ساڵی ڕابردووی ئێران دەنگدانەوەیەکی زۆر گەورەی بووە و پشتیوانیەکی یەکجار زۆری وڵاتانی بووە. ئەڵبەتە ڕەنگ بێ ئێستا شک و گومان ترس هەبێ لەوە کە سەرکەوتنی ئەو شۆڕشە لە بەرژەوەندی کێ دەبێت بە چ قەهارێکدا دەڕوات چۆن دەشکێتەوە بەڵام ئەوەی ڕاستی بێ بۆمەی کورد ئەوە گرینگە پێم وایە ئەگەر حکوومەتی تاران بڕوخێت کێشەی کورد لە باشوور لە سووریا تەنانەت لە تورکێش ئاسانتر دەبێت لە بەدەسەڵات گەیشتن لە بە ماف گەیشتن هەمووی ئەوانە ئەوەمان پێ دەڵێت کە جێگای دڵخۆشیە ئەوەی لەلایەکی ترەوە وابزانم ئەگەر بە هەڵە تێنەگەیشت بمەوەی کە بەڕێز کاک مەسعود باسی کرد کە ئێمە دەبێت لە سنوور بین هێزی هیوادارم بە هەڵە تێگەیشت بم مەبەستی ئەوە نەبوو بە کە ئێمە دەبێت پێشمەرگە بنێرینەوە پێشمەرگە بەشدار بکردێت پێم وایە لەو قۆناغەدا کاک مەسعود ئەگەر هێزی چەکداری حیزب و ڕێکخراوەکان حزوریان بێت دەبێتە بەهانەیەک بۆ کۆماری ئیسلامی کە زیاتر قەتڵ و عام بکات و خەڵکەکە لە پشتیوانی بەرەی کوردستانیەکەدا وەک نەتەوەکانی ترم مەبەستە پاشەکشە بکەن و وە کێشەیەکی مەترسیداریش بێ بۆ سەر هەرێمی کوردستان دیارەکە من هەمیشە دڵنیام لەوەی لە هەموو ئەو ڕووداوانێک کە. ڕوودەدەن، ئەوەی کە تورکیە پەلاماری پارتی کرێکاران دەدا و دێتە باشوور و یا چوزانم سەدر هێندێک هەڕەشە دەکا و ببورن ئێران موشەک باران دەکا و ئەوانە هەموو داو و تەڵەکان بۆوەن کە ئەوەندە ناوچە هەرێمەی کە هەیە دانی پێداندراوە و قەوارەیەکی دان پێناراوی نێودەوڵەتیە نەمێنێ و تێک بچێت. بەڵێ. بەلێ گەلەکی سپاس مامۆستا ئەم سپاسیاتە دکەن ئەم هەم سپاس خۆش هەڤالە مە نەجەح هویایە پسگرێکن جەم چێبوون دەرکەت ئەم هەن جەم مامۆستا جەمیل مامۆستا جەمیل گەلۆ وێ چاوا کاربێ وجدانی جیهانی di derbarê vê van kiryarê ku tê kirin û di di kuştina jîna jîna de wê çawa muhakema van kuştara bibe û bên bên ji edaletê re wan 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 bînin bi edaletê gelo gelo kuştina vê Keçika bi vê hovanê hat kuştin, edalet bû li vê hovanê hat kuştin û çawa wê wijdanê cîhanî wê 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 li hev keve, dikaribin van kuştara mehkeme bikin? Rastî gelek cara yanî wek parêzer ev pirs ji me hatî kirin. Lê mixabin ew tişta tu dibêjî ge ev berpirsê van bûyera ev ê gi destê wan bi xwîna xelkê sor bûyî bên ber mehkema ne her wextî li ber destayê û tê peydakirin. Gelek tawanbar wek Reîsî, Reîsî bi hezara xelk ber destê wî bi fermanê wî hatine kuştin û hatine darizandin û hatine bidarvekirin û îro li New Yorkê jî ji xwe di nav 190 200 dewletî de ji xwe gotina xwe dibêje û diaxive û tiştê xwe dibêje û hevpeyvînê ê rojnamevanî jî pêr çêdibin. Carna Carna çê bûye ku ev tawanbarê wek me got destê wan bi xwîna xelkê sor bûyî hatine ber mehkema wek ê Sirbiya û Bosna wan ê navî çi bû ji bîra min çûyî li ber dadgeha Lahayê hat mehkemekirin, hat darizandin û û siza jî ser hat birîn. Lê ê wilo ez dibêjim gelekî kêm in yanî ne li her welatî li her derê ev tawanbar Ev tawankar tên ber dadgeha û sizayê xwe dibînin. Ji ber wilo ez dibêjim hîna zû yê ji vê re ge em bêjin wê kengî bên ber dadgeha lê dîsa jî em wek tevgera kurdî wek xelkê taybetî xelkê Rojhilatê Kurdistanê tevgera wê gerek li ser vê xalê tim rawestin û tê bixebitin jî. Ge çawa karibin van tawankara bîn li ber dadgehê navdewletî ya bîn dadgehê ê bi van bi van kiryara muxtesen yanî ixtisasê wan e. Li Îranê gelek Sebeb gelek behane, gelek sedem hene ge Îran hinekî yanî ev rejîma a îro li Îranê deselatdar e hinekî bêhna xwe vedide. Berî niha nizanim kî ji hevala bû got petrola wê û xaza wê û nizanim çî wê cê tumaya cê Timahiya xelkê yê, dewleta yê, çavê wan lê yê. Evaya dihêle gi yanî givaşa dewletê cîhanê li ser Îranê piçkî sivik be. Ew jî xwe vehesînin yanî rehetiya xwe bibînin di kar û barê xwe de, di siyaseta xwe yê hundirîn û aj derve de. Lê ez bêjim ev raperîna eger em navê bikin raperîn ev xwepêşandanê piştî kuştina piştî şehîdbûna Jîna çêbûyî ez bêjim ez jî wek kak Abdullah dibêjim mero bi hêviyê gi belkî bi ser keve. Eger ti guhertinê wilo bingehî di di helwêsta dewletê xwedî hêz di çênebin. Belê. Belê, em bi hêvî ne belê gelekî spas belê Necah em bên ba te gelo tu çi dibêjî van xwepêşandanên gogê çê dibe yê gogê jin jin tev pê ban dike û em karin bêjin û gelên Îranê gelo gelo çawa hat guhertin bû şoreş dikarin hinkî biaxive ji me re. Rastî rastî ne ne hesanî ye got îro miletekî tu daxê kolana tu bihêlê dengê xwe bilind bikê dijî rejîmeke wilo setimkar, rejîmeke ku ji bo dismalê pora jinê xuya kê 70 qamçî yanî wek uqûbê 70 qamçî 70 celda bi navê bi îslamen yanî tê gotin lê didin yan jî 60 ro heps dikeve zîndanê de. Ev ev rejîma go xorta şikere li kolana wa darve dike xortên Kurda. Şikere milet dixe bi zîndana de bê muhakeme yanî bê dadwerî bê dadgeha wana ke werin yek ji mafê her kesekî dizek bê. Yekî kuştinek bê, mujrimek bê ji mafê wî ye ku îro bikeve ji mafê wî ye ku ku parêzerekî ji xwe re bigire herê ber dad dadgehê mafê wî ye heta ku hekmê xwe bistîne. Mixabin ev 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 rejîma ha ku vî rengê hayî hişk û dijwar dijî mafê mirovan û bi taybet dijî mafê jinan ku îro miletê Îranî û miletê Kurd, jinên Kurd piraniya kesên ku derdikevin wek hate ziman hevalên me mêvanên te yê hêja anîn ziman piraniya wana ke şagirtiyên dibistana ne yên camiata ne derdikevin û dibêjin jin jiyana azadî, em azadiyê dixwazin, em mafê xwe dixwazin. Ev raperîna ha, ez dibêjim raperîn e ji ber ku ne hesan e ku milet derkeve. Lê derfetek îro çêbûye ji miletê Îranî re û miletê Kurd bi taybet re ku vê derfetê qizinc bikin ji bo ku mafê xwe bi dest xwe bixînin. Derfeteke belkî Cardî zû bi zû çênebê. Wek min gotî ne hesaniye milet derkevê. Ne hesaniye sînga xwe bide ber top û tifinga û û guleyan. Ne hesaniye xwe bide girtin zîndane de her kes zanê zîndanê dijminê wekê vî dijminî çi çê dibe. Çi ji milet tê kirin, çi ji insan tê kirin, çi ji mirov tê kirin. Ne hesaniye. Ji ber wilo gerek ev derfeta ha ne wilo hesanî were pûçkirin yanî divê miletê Kurd distê xwe bidê distê xwe, distê xwe bidê distê hevdû û wê xewna Kurdî bi cî bînê. Divê hêzên siyasî, hêzên çekdar yê bin xizmeta mafê Kurda de distê xwe bixin distê hevdû de. Heger niha wilo nekin, ez dibêjim bila kar nekin ji binî. Wextê ev derfeta ha ji war hatiye ku vê vê derfetê qizinc nekin, nexwe karê wan nake ne ji ber tiştekî. Tiştek yanî çi ti wate ji kar re nîne. Ev yek jî miletê Îranê bi tevayî û bi taybet jin. Heger em bêjin wer ev etîsamat yanî rûniştin û deng rawestandin li kolana wek çawa rastî jinên Rojava kesên jinên femînîst û jinên di komeleyên jinan de kar dikin li gelek cihên berfereh li Ewropa pêşindan kirin. Piştgirî ji raperîna Îranê û raperîna Jîna Emînî, raperîna miletê Kurdistanê, Kurdistana Îranê hatin ketin van kolanê Ewropa de û pêşindanê dikin. Lê heger em xweşik em bala xwe bidênê de kesên Ewropî ev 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 piştgiriya wilo mezin nekirin. Dewletên hêzên mezin, hêzên navdewletî piştgiriya vê raperînê nekirin. Tevlî ku dibakin bi mafê mirovan, tevlî dibakin bi mafê jinan, tevlî dibakin bi mafê zarokan lê mixabin wilo nakin. Tê wateyê ku em wek milet, çi miletekî bindest. Medî medî roja tundûtûjiya li dijî jinê çêkirin û kirin rojekî cîhanî ji bo sê xwe hatin kuştin te dî û civata Komîta yek a giştî a Netewa Yekbûyî. Ew îtîmad kir ku bibe rojeke cîhanî lê êm em bi hovane tên tên kuştin. Jinê me wek me dît hovane, hovane em bi koma tên kuştin. Em wek me got destpêkê de em tên şerjêkirin. Jinê Kurd hatine şerjêkirin, jinê Kurd hatine firotin, jinê Kurd hatine zindankirin, jinê Kurd rojiya mirinê girtine û heta canê xwe dane. Lê ti dengî ji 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 aliyên cîhanî ve me nedîtî ku piştgiriya dengê jina Kurd bikin. Mamoste Îsra, Mamoste Îsra got ba em em xweşik li vê vê dîroka gelekî nêzîk em meyzênin. Tişta li Şingalê çêbûyî. Jinên me Kurd hatin sebîkirin, hatin firotin, hatin îxtîsabkirin. Heger em herin Efrîn, Efrîn jinê me Kurd hatin girtin zîndana de bi zorê mehr kirin li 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 wa hêzên çekdar wa li kesên hovana yê go bi navê Cêş el Wetenî el Hur yê ne el Hur yê go mixabin miletê me yanî penaber kirin jinê me bêcih û bêwar hiştin jinê me êzîdî bi zorê dismalê din serê we û divê herin kesên misilman bikin em ne dijî em ez ez wek kesek misilman im ez ne dibêjim ino em dijî lê navê olê xwe helal dikin belê belê tên navê olê xwe helal dikin belê tên bi olê me bindest dikin û ma tundûtûjiyê ser me bi kar tînin û bi taybet ser jinan ji ber ku û çîroka jîna jî ev bû çîroka jîna jî xwestin bi navê olê bi mebesta xwe bigihînin lê em dev dizanin ku ew doza wan ne ne çare ne çarik bû û ne belê belê raporê wê derketî bû belê. Wextê tu bixwaze miletekî miletekî tu pûç bike tu miletekî tu tu paş bixe tu miletekî tu tu bindest bike wê tên ewilî dest bi jina dikin. Ji ber jin rastî bingeha malê ye, jin bingeha civakê ye. Wextê jin paşmayî ma, wextê jin çavgirtî ma, wextê jin bê xwendin û bê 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 maf ma, ew milet jî bê maf dimîne. Ji ber wilo jî milet tevayî îro destê xwe dide destê jina û bi hevdû re kar dikin, bi hevdû re raperînê dikin, bi hevdû re dengê xwe bilind dikin û dibêjin jin jiyana azadî û em hêvîdar in ku ew azadî pêk were ji miletê Îranê re jî û miletê Kurdî jî yê Kurdistana Rojhilat. Ev hêviya me tevayî, ev hêviya me yê jî gelekî spas Neceh Xan ji bo van zanyariyên ba te û em herin cem mamoste Mesûd Mihemed rojnamevan gelo belkî pirsa pirsa me yê dawî ye mamoste Mihemed Gelo tu çawa tabloya siyasî yan partiyên Kurdistanî li Rojhilat dibînî? Dengê xwe mamoste dengê xwe ve. La xweş axivî û behsa zirûf kir di hundirê Kurdistanê Îran de û Kurdistanê Iraq de û min pê re min di gelek axaftinî wî de zarfî herekê Kurdî di hundirê Îran de ew roj ne zarfekî asan e. Zarfekî zor zehmet e. Şerê nîzamekî mujrim dikin hereka Kurdî Îranî di vî wextî de. Ji bo wilo gerek em hemû hazir bin di vî wextî de em pêşgiriya hereka Kurdî a Îranî bikin di vî wextî de. Min qenaetî min î şexsî û qenaetî min î siyasî û li gor xwendinê ku min dikim û li gor muşaweratê ku em dikin îro pênc ro şeş ro wek ji wextê ku hereke dest pê kiriye xuya dike miletî dewlî naxwaze nîzamê Îran bişkê. Qenaet nîye bawana ew nîzamê Îranî bişkînin. Ji bo wilo gerek di vî wextî de em hazir bin pêşgiriya hevalê xwe, dostê xwe, xelkê xwe di hundirî Kurdistanê Îran de bikin. Nîzamê Îranî di tecrûba me bi wan re di di çar pênc rojê pêşî de ey hereke nake. Pasindarê xwe dadixin nav xelkê de, xelkê rasid dikin, dinerin kî ne xortê ku hereke ne, bi qewet in, ê ku milet pêş dixin, ê ku milet dadixin ser cehda. Piştî çar pênc roja dest pê dikin. Îtîqalat, girtin, kuştin, heps, zindan. Em ê bên ser vê merhelê nêzîk û ji bo wilo gerek em hazir bin. Ewelen ke hereka kurdî siyasî di hundirî Îran de gerek hazir bê pêşgiriya miletî xwe bike di hundirî Îran de. Ser hemû mistewa. Mistewa di hundirî û mistewa dewlî. Lazim em hazir bin, dengê xwe bilind bikin, em dengê xwe bijihînin. Hemû heyat, hemî mujtemaatî dewlî em nehêlin ku ev miletê mujtemaî dewlî xewt bike. Wextê ku miletê me di bin zulmî nizamî Îran de ye. Zor muhim e em hazir bin. Zor muhim e em zanibin bi ey îtîcah em ê hereka xwe bikin ji bo ku em înqazê miletê xwe bikin, înqazê xortê xwe bikin, înqazê keşê xwe bikin di hundirî Kurdistanê Îran de. Merhele zor xetîr e. Bes tiştekî muhim îcabî heye di vê merhelê de. Miletî Îran ê din ê ku ne Kurd in pêşgiriya Kurd kirin vê carê. Bi qewet dadikevin. Di hundirî Tehran de îro bimirt bimirt dîktator ban dikin. Di hundirî Tehran de ev roj Ji ber zordarî ser wan jî heye mamoste. Ji ber zordarî hemû miletî Îran heye. Ji bo gerek em hazir bin ser du mistewa. Ew mistewa ewil hereka Kurdî bibî yek Jara talî min dîsa dibêjim di riya vî bernamejî re min dengê xwe bilind dikim ji bon hemû hevalê me, ji bon hemû dostî me, Hizbî Dîmoqrat, Hizbî Komele, Hizbî Komele Komînîst, hevalê me hemû. Ev wextekî yekîtbûn e. Gerek destê we hemû di destê hevdû de bê, di vî wextî de gerek Ebeden ey xîlaf şênebî di nav hemû ehzaba de û heta di hundirî ehzab de gerek di vî wextî de xîlaf din nebî, gerek hizbî me hemû hazir bin ser sinûr ji bo ku de'mî miletî me bikin. Hizbî me natirsin, hizbî me şer dikin. Berî yek me şar xortê komele êsîr bûne di hundirê destî nîzamî Îran de û nîzamê Îran î'lan kir û got Îsraîl bi dû de ye û Amerîka bi dû de ye û nizam çi bi dû de ye. Her şar xort min şexsiyan ew nas dikim. Min di hundirî meqerrê wan de min nan bi wan re xwariye. Ne Îsraîl bi dû wan de ye û ne kesekî bi dû wan de ye. Qenaetî wan î kurdî bi dû wan de ye hiştin got derbas bibin. Hevalî me Hizbî Dîmoqrat Muqatilî wan, muqatilî esan her roj derbas dibin hundirî Kurdistanî Îran, bes wego hevalî me Abdullah got, nîzamekî mujrim e. Em natwanin le'nû ev nîzam miste'id e hujûm bike heta ser Kurdistanê Iraq û Kurdistanê Iraq bişkîne bi sebebî van xortî menî ku derbas dibin. Em di zerfekî siyasî, dewlî de zor mueqed e. Gerek em fam bikin, em zanibin bê zurûf çawa pêş dirin. Heger ev hereke berdewam bû, Pêş dişû tirs tune ye. Min dibêjim di wextî sewra Îranî de bes ku Xumeynî hujûm kir 35,000 pêşmergê Kurd hazir bûn di hundirî Kurdistanî Îran de şer kirin. Bes ku Doktor Qasimlo dîsa rahişt sîlah û vegeriya hundirî Kurdistan kesik li pişta Doktor Qasimlo tune bû. Ewî îlan kir hereka xwenî siyasî û hereka xwenî eskerî û derbas bû hundirî Kurdistanî Îran di wî wextî de Doktor Qasimlo li dinya hemî geriya û qediya xwe bilind kir û îlan kir. Û ev roj jî em dibînin nîzamî Îranî her roj hujûm dike ser Abdullah Muhtedî û ser Mustafa Hicrî û ser qiyadatî Kurdî. Rixm ino qiyadatî Kurdî bi alî vî nîzamî de hîna neçûne. Ew dibêjin men hiqûqê xwe divin. Negotin heta şkelandina nîzam. Gotin heqê Kurd di hundirê Îran de ji dumnî nîzam ve We ma zalik nîzam qebûl nake. Lazim em hazir bin pêşgiriya miletê kurdî Îran bikin. Herekê kurdî Îranî bi şekilkî daim bi Kurdistana Iraq rê nîdal kir. Bi Kurdistana menî Sûrî rê nîdal kir. Bi Kurdistana Tirkî rê nîdal kir. Ev roj roja Kurdistanî Îran e. Roja Kurdistanî Rojhelat e. Gerek em hemû hazir bin pêşgiriya wan bikin di vî wextî de. Belê gelekî spas, gelekî spas. Em jî hêvîdar in yekrêziya tevgera Kurdî bi tevahî li her çar aliyên Kurdistanê û em dema me qediya bi rastî dem zû çû me hêvî dikir ku hîn berdewam bin bes dem Dem qediya em em gelekî gelekî spasiya temaşevana dikin ku bi me re berdewam man ev belkî zêdî saet û nîvekê ku bi me re berdewam in û em gelekî spasiya we jî dikin û spasiya taybet herwiha ji mamoste Ebdulbaqî Huseynî re ku li ser kontrolê bû belê temaşevanên hêja em Dawiya xeleka xwe de em gelekî spasiya mêvanê xwe her çend mêvanê xwe dikin parêzer Necah Hovik Mamoste Parêzer Cemîl Brahîm parêzer û nivîskar, siyasetmedar Ebdullah Ebdellî, mamoste Mesûd, rojnamevan Mesûd Xebîr Duwelî muxtes bi şiûn Şerq el-Ewsat bi erebî got bibûrin. Em gelekî spasiya mêvanê xwe dikin û em dîsê em sersaxiyê ji malbata Jîna Emînî re dixwazin û ji hemû miletê Kurd û em hêvî dikin ku. Ev pizota ku pê ket bi jîna pê xist bimîne berdewam bibe ev şoreşa ku vê ketî berdewam bimîne û em tev piştgiriya wê bikin. Em dîsa em spasiya we dikin ta rojên bên û xelekên bên hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de.